Îro Xudan dixwaze te vegere hemîza wî, Xudan dixwaze hezkirina wî dilê te de zêde bibe, Xudan dixwaze nexweşiyê te û malê te ve qenc bike, sax bike. Îro Xudan dilê te dixwaze. Wêl û me Xudan ji me dixwaze em werin ser wî bipeyivin, em ji we re hewl din Mesîh kî ye, Xudan kî ye, çima Xudan bi Mesîh timî bi mirova re kar dike û mucîzata çêdike û der wenokî. Ez dixwazim îro ji we re çîrokê bixwînim, çawa ev çîroka dest pê kir, çawa şagirtên Mesîh dest pê kirin, çûn ba xelkan û ji wan re ser Mesîh peyivîn û mucîze jî çêkirin û her tiştekî qenc çêkir. Desthilatî, Sultan, Vollmacht, Cûrî, Naw, Art, Kûtî, Burs, Aufsatz, Lîpara, Sîv, Fidda, Silberstück, Sifir, Nuhas, Kopfmünzen, Perane, Geld, Rîwatî, Al-Tariq, Fürreise, Cût çarox, sandal, ein paar Sandalen, Hêcaye, musteheq, ist würdig. Ne necî dar bibin. Wela yu'xezu asa und auch kein Stock dabei haben. Cer çû dike. Daxê dibe dar bibin. Awa çû e. Îsa her donzdeh şagirtên xwe gazî ba xwe kirin û desthilatî da wan ku ruhên nepak derxin, her cûriyê êş û nexweşiyên qenc bikin. Navên her donzdeh şandiyan ev in, yê pîşê Şîmon ku jê re Pîtros digotin û birayê wî Andriyas, Akobo kurê Zebedî û birayê wî Yuhanna, Filîpos û Bartolomîos, Tîm Tûma û Metayê Başgir, Akobo kurê Helfayos û Tîdayos, Şîmonê welatparêz û Cihûdayê Îsxeryotî yê ku Îsa da dest. Îsa ew her donzdeh şandin û li wan emir kir û got, Neçin nav miletên necûh û nekevin tu bajarê Samiriyan, lê hî bêtir herin ba miyên winda bûye yên mala Îsraîlê. Gava ku hûn herin mizginiyê bidin û bêjin, Padîşahiya ezmanan nîzîk e. Nexweşiyan qenc bikin, miriyan rakin, kuteyan paqij bikin û cinan derxin, we belaş stand, belaş bidin, di kemberên xwe de ne zêr, ne zîv û ne jî sifir hildin. Ji bo rêwetiyê bi xwe re ne tûrik, ne du kîras, ne du cût çarûx û ne jî dar bibin. Çimkî pêla hêcayê xwarina xwe ye. Kijan bajar û gundê ku hûn herinê bipirsin ka kî hêca ye û heta ku hûn derkevin li ba wî bimînin. Gava ku hûn ketin malakê silavê lê bikin. Eger ew mala hêca bê bila aştiya we li ser wê bê. Eger ne hêca bê bila aştiya we li we vegerê. Kî ku we qebûl neke û guh nede peyvê we, gava hûn ji wê malê an jî wê bajarî derketin tozê lingên xwe biweşînin. Bi rastiya ji we re dibêjim, di rojê dawiyê de rewşa diyarê Sodom û Gomoriyê wê jî yê wê bajarî çêtir bê. Niha jî em ê careke din bixwînin ayet ayet ji bo em hîna û hîna peyva Xwedê de fêr bibin û ji bo em nefikirin ino eva tenê çêrokeke wisa me xwend û xelas na ev çêroka tije bereket e dibe em wê bereketê bibin. Destpêkê em dibînin dibê her niha em ê ji destpêkê de dîsa bixwînin lê tiştek heye wê hazir bikim. Okey. Baş e. Okey. Îsa her donzdeh şagirtên xwe gazî ba xwe kirin û desthilatî da wan ku ruhên nepak derxin. Li vir em dibînin. Mesîh ew gazî ba xwe kirin şagirtên xwe. Peyva gazîkirin yanî gelek peyvek qenc e. Em di vir de dilê Mesîh hîna û hîna em nas dikin. Mesîh îro te gazî ba xwe dike. Her mirovekî dixwaze gazî ba xwe bike û her yekî jî gazî dike lê ew dengê wî nabîsin, ew karinê din dikin. Lê îro ez te re dixwazim bêjim wer dilê xwe ji Xudan re veke, wan Xudan ke bê ez zanim tu gazî min dike lê riyê pîşê min bike. Û tiştekî din jî li ser peyva gazîkirinê ne tiştek e, min pênc tişt amade kirin. Tiştê sifteh Mesîh necar wan nekir, yanî li wan îcbar nekir. Tiştê didiyê Mesîh pêşek Navêt ser şagirtên xwe. Pêşek yanî qur'a, qur'a ser wan çê nekir. Erê Mesîh ji bo wan pêşek nevêt ser wan. Erê ew tişta nekir, gazî wan kir, dawet wan kir. Yanî em gelek hana nerm û xweş ev tişta yanî uslûbê wî, axiftinê wî. Tiştê din jî ê sisiyê ji wan nehat xwestin ku xwe bi xweşî bikin. Ji wan nehat xwestin yanî tetewuh ji wan nexwest Mesîh. Ew tişta jî nexwest. Tiştekî din jî min tê de dît li ba Mesîh. Dibe em vê tiştî baş zanibin gazîkirina şagirtan hilbijartinek e. Ew e yanî îxtiyar e. Gazîkirina şagirtan hilbijartinek e. Wisa ye ba Mesîh. Yanî îro wext dema em dibên Mesîh ez gazî ba xwe kirime Dibê em weteyê fêm kin û hilbijartineke ha wisa ye. Em ê temam bikin vê ayetê, Piştî me dît Mesîh ew gazî ba xwe kirin û dû re jî desthilatî da wan ku ruhên nepak derxin. Desthilatî yanî desthilatî em zanin tenê bi Xwedê re ye û wextek biçûk da pêxember ji bo mucîzekê çêkin ha wisa. Lê di vir de em dibînin Mesîh Her mirovekî gazî ba xwe dike, desthilatiyê didê wî çi bike? Ruhên nepak derxe û her cûrê êş û nexweşiyan qenc bike, qenc bikin, mirovê di nexweş qenc bikin, mirovê di cunahî wana wan jî qenc bikin, wê rihnê pîs xirab ji wan derxin, wan rizgar bikin û êş û nexweşa jî sax bikin me got û erê hûn gelek tiştine din lê hîn di vê cî de gî neyazı kiriye. Navên her 12 şandiyan ev in. Mesîh 12 şagirt gazî ba xwe kirin, 12 mirov gazî ba xwe kirin. Hoj em ê navê di wan bêjin û dûra em ê hîn di çêrûkê kevin. Yê pêşî Şîmon e ku jê re Petros digotin û birayê wî Andriyas, Aqûba kurê Zebedî û birayê wî Yûhena, Filîpos û Bartolomyos, Tûma û Metayê bacgir, bacgir wî cebî daraê bi ştaya bi em te tiştekî wisa ye yanî derîba kom dike der ha wisa. Aqûba kurê Helfayos û Tîdayos, Şîmonê welatparêz û Cuhdayiya Îsxeryotî yê ku Îsa da dest. Cuhdayiya Îsxeryotî wateyê vê ino Yehûza Îsxeryotî bi zimanê yê erebî. Ev mirovek bû ew jî hat bû şagirtê Mesîh. Mesîh ew gazî ba xwe kir û dûra vî Mesîh da dest Roma ji bo wî hînin xweşkirin. Û em zanin ev plana Mesîh bû, meşrûeyê Mesîh bû ino çawa here ser xaçê. Dûra. Îsa û her 12 şandin û li wan emir kir û got, Neçin nav miletên necûh û nekevin tu bajar Samiriyan. Ev jî emrê Mesîh bû ji şagirtên xwe re ku meçin nav miletê necûh û neçin nav bajarê di Samiriyan, meçin nav wan e. Lano Mesîh dixwaze şagirtê wî here nav cûha, Yehûdiya, herin ji wan re heval den. Çima? Çimkê wan destê xwe bilind kir li Misrê û ban Xudan kir ku were riyê rast pişê me bike, were me xilas kir ji bin destê Fer'ûn û Xudan jî Mûsa gazî ba xwe kir û şand ba wana û ew ji bin destê Fer'ûn derxistin û vegerandin Îsraîlê. Fe wan xwest û Xudan jî niha hatî ba wana bi Mesîh û Samiriyan jî li wir gelek şer û mişkile. Problem hene, zinatkariyê gelek dikirin, bin guneh de gelek ciyana xwe derbas dikirin. Mesîh got meçin û derê. Lano şer heye mabînê wan û cuhava şerek jî hebû fe nexwest. Li hî bêtir herin ba miyên winda bûyan mala yê mala yên malan Îsraîlê got herin ba wanê di cuh çimkî ew hinda bûne ew riya Xudan nas nakin. Guherina ba wan yên mala Îsraîlê. Fe çûna ba wan ji wan re ser Mesîh hewal didan hewisa. Gava ku hûn herin mizginiyê bidin û bêjin, Padîşahiya ezmana nêzîk û piştî ku hûn çûne mizginiya mizginiyê bi wan din, ku hûn ê ji wan re bêjin, Padîşahiya ezmana nêzîk e. Padîşahiya ezmana memleketa Xwedê li ezmana ye, ew e. Mesîh hat, padîşahî bilind kir nav mirovan de û dû re jî ku padîşahiya ezmana nêzîk ma vegerê. Yanî Mesîh çû ezmana û dû re jî êkê vegerê werê. Ev bû. Gava ku erê ew me xwend, nexweş nexweşan qenc bikin, miriyan rakin, kuteyan paqiş bikin û cinan derxin. Wî ne vê karî bikin, wî ne vê mucîzetna bikin. Çimkî wî desthilatî da we, wî vê karî bi wan re hûnin heya ew baweriya xwe bi peyvê we bikin, bi mucîza. Li vir dibe kuteyan paqiş bikin. Kuteyan paqiş bikin weteyê Kûtayan ew yê nexweş bûne bi nexweşiyê birast niha sûretê derê wî nê hîna û hîna nas kin. Erê we belaş stand belaş bidin îro me Mesîh nas kir me belaş Mesîh nas kir û îro dibê ez belaş jî pê dim ê din yanî vê pere ez ji mirovan re hewil dim Mesîh kî ye û çi ye ha wisa Mesîh dixwaze ne bi para ne ticaretê ye. Di kemberên xwe de ne zêr û ne zîv û ne jî sifir hildin. Kember, kember wîn zan wekî qawîşa ye û ne wî ne zêra têkinê, ne fidda, zîv û ne jî sifir. Sifir nuhas e. Ew perenê gilûk in, pere ne. Okey, li Îsraîlê wî wê jî pere jî bi xwe re nakin. Çimkî Xudan ew wê mirovî alîkarî dike. Xudan alîkariyê wê mirovî dike. Îro ez herime derekê dibe tenê peyva Xwedê di serê min de be û ez herime peyva Xweda bigirînim û ew wê mirovna bi min re bi kar tîne, xwarinê bi min din, min bi mal bikin, her tiştekî. Ha wisa ye Xudan. Ew vê dinyê îdare dike, ew vê dinyê dimeşîne. Ji bo rêwetiyê bi xwe re ne rêwetiyê rêk e. Dibe ji bo rêkê Ne du tûrik û ne du kîras û tûrik wîn zanin û kîras cil in û ne du cût çarûx. Çarûx me got çi ye? Sendel in û ne du cût sendel divê bi xwe re bin. Çarûx bi zimanê kurdî çarûx e ne sendel e. Sendel bi almanî û îngilîzî ye wisa. Û ne jî dar bibin. Dar di vir de çi ye? Çû e, şivik e. Hûn zanin mirovê yê diçin derekê bi kun şifkek dest daye û ji xwe re pê dimeşine. Wek em bibin şivanî pêz. Şifik dest de û diçe pişê pêz de. Pişê dewêr de. Miya de. Wisa. Dûra jî got çi? Çimkî pêla hêcayê xwarina xwe ye. Wek Mubarek gotî ew mirov na xwarinê jî jê re amade dikin û her tiştekî. Hêcayê xwarina xwe yanî musteheq ji xwarina xwe re yanî musteheq e çimkî ew musteheq yanî hêca ye ew hêca ye û xwarina xwe re ye û ew çûye peyva Mesîh bi mirovan gînê ew hêca ye xwarinê jî pê dinê û her tiştekî. Kijan bajar û gundê ku hûn herinê bipirsin ka kî hêca ye û heta ku hûn Derkevin li ba wî bimînin. Wî neherine gundekî, pirs kin ka kî hêcayê li û derê kî baweriyê xwe bi Mesîh baş hîne wî ne li ba wî bimînin heya wî vedigerin, wî ji ba wî derdikevin. Ha wisa dixwaze Mesîh em biçine mizgîniya wî belav kin. Gava ku hûn ketin malekê, silavê lê bikin, eger ew mala hêca be, bila aştiya we, aşîtî yanî silameti, aştiya we li ser wê be. Eger ne hêca be bila aştiya we li we vegerê. Eger mustehiq bin dibê mila silametiyê we li ser wan be û ne mustehiq bin mila silametiyê we li we vegerê. Eger ne hêca ne mila aştiya na eger ne hêca ne bila aştiya we li we vegerê. Kê ku we qebûl neke û guh nede peyva we, wî ne çi bikin? Eger îro min ji yekî re Mesîh hewl da û wî qebûl nekir, guhê xwe neda ser peyva min, wî ne çi bikin? Ne tê here şerê wî bike, ne tê serê wî jêke ya tê tiştekî di bike. Wî ne çi bikin? Mesîh çi dibêje? Ne tê here muhtewî xwe, leyvê xwe gî bike kitabê wî ji destpêkê leyvê de heta toylê leyvê Mesîh wê naxwaze. Heya ino mizginiya wî were were cihkirin. Wanokî Mesîh naxwaze ino em bi tiştnê din werin pê biaxifin ji bo peyva wî were cih. Mesîh wê tiştî naxwaze. Hava li vir çi dibêje? Dibe em baş bixwînin. Kî ku we qebûl neke û guh nede nede peyva we. Mesîh qebûl nake, min qebûl nake, guh nede ser peyva min yê ez hewa didim ji wî re li ser Mesîh. Em ê çi bikin? Em ê çi bikin? Gava gava hûn ji wê malê an jî ji wê bajarî derkevin tozê lingên xwe biweşînin. Vir de ez dixwazim weteyê vê ji we re bêjim çi ye ne nû lingê me bi toz ez biweşînim û belkî qet toz li ser lingê me tune bê fedibê em weteyê wê fêm bikin çi ye weteyê vê wek çawa Mesîh dixwaze li mirovan mîne û bi riyê şagirtên xwe û her yekî pê bawer kiriye. Eger ez derbas mala te bûm û te nexwest ji min bibîsta û te dî ez derketim ez tozê lingê xwe diweşînim, ez di vir de li te dimînim ino peyvê te kirî na rast e. Ino te nexwest peyva Mesîh bibîsê ev tişta na rast e. Ha wisa dixwazim bi te gînim. Ha tenê wisa. Fe ev berê wisa bû li ba mirovan niha jî mirov dêlin û xelas em derin. Eger Hew, bes em tenê wisa dikin, wisa Mesîh ji me dixwaze ne em herin sibê heta îvarê tim ser kitabê wî biaxifin. Mesîh jî ku ku em nînin ser zimanê xwe, wisa şaştî gelek mezin e. Dûra jî. Rastî ez ji we re dibêjim, di roja dawiyê de rûyê toliyê rewşa diyarê Sodom û Gomoriyê vê digundina Zinetkarî dikirin, her tiştekî ne qenc dikirin, wîn kanin di sifr tekwîn de, kitabê tekwînê de bixwînin, sekin îshahê 19, beşê 19 wîn kanin ji xwe re bixwînin, sekin. Wana gelek guneh dikir û dûra jî Xwedê bi agir li nav çavê wan de ew gî mirin. Wê çi dike li vir Mesîh vê digundina tîne ji me re, dibê rewşa diyarê Sodom û Gomoriyê Wê ji yê wê bajarî çêtir bê. Kijan bajarî wanê peyva Xudan qebûl nekirine, wanê şagirtên Mesîh çûn ba wan û jê re hewl dan, wan jî gav naxwazin û guhê xwe nedan ser wan, ew bajarna dibê rewşa Sodom û Amora êkê yanî êkê ji ê wan baştir bê. Kê ji ê wan wekî li vir ya zikiriye wê ji yê wê bajarî çêtir bê. Ha wisa dixwaze Mesîh, wisa hewl didê jî. Dibê erê wan qebûl nekir, lê wîn zanin rewşa Sodom û Gomoreyê va çawa bû û ev di bajarina gundina êkê ji wê bajarine wanê we qebûl nekirine êkê çêtir be. Yên rewşa wekê çêtir be. Yani bîman êkê ji wê xirabtir be. Wan zanin Sodom û Emora va wê di gundina bajar bûn, gund bûn. Ew gelek zor hat ser wana û Xudan bi agir li ser wan da. Fe êkê hîn ji wê xirabtir bibe û erê ha wisa yani îro te Mesîh te qebûl nekir ser ciyana xwe. Ev mişkila gelek mezin e ji ciyana te re dibe tu wexta xwe li arê nedê tu herê Li Mesîh bigere, her li Xudan bigere, ban Xudan ku bê riyê rast pîşê me bike, Mesîh e bê riyê riyê li me mîne. Pirsê te çêbûn were ba me, em ê bersivê pirsê te bidin. Tu kitabê Încîlê dixwaze, tu kanê bixwaze serxwast, tu kanê ji min re bişîne, ez karim kitabê ji te re bişînim bi Kurdî heye, Farisî, Îngilîzî, Tirkî, Erebî heye, bi her zimanekî heye, tu kijan zimanî baş fêm dike em ê wê bi te din. Dibe tu li riya Xudan tu bigere, tu lêkolînek mezin çêke. Ne weqasa mezin yanî tu van Xudan ke bi riyê rast pişê min bike û ew jî te dibîse û ew ê riyê li pişê te bike. Xewnê li pişê xewneke li te mîne tu Mesîh bibîne yan jî piştî te hat Încîl xwend, tu çû kenîsê ji xwe re ciyana te ji wê demê de. Nû bibe, qenc bibe, ha wisa tê Mesîh nas bike, riya Xudan nas bike. Ne ez werim niha ji te re du peyva bêjim, were ka were riya Mesîh û xelas her tiştek baş e. Na na wisa tune ye. Dibê tu bi xwe te Mesîh nas ke, dibê tu bi xwe riya Xudan nas ke. Wêl û mê ez riyê li pişê te dikim çawa tu wî nas bike. Erê zûr spas ji te re Xudan te pîroz bike û em ê hev de bibînin.